Bi pişikdariya 136 filman sêyem Fîstîvala Duhok ya Nîvdewletî ya Filman dest pê kir ku tê de zêdetirî 40 welatan pişikdar in û jimareka mezin ji konsul û sînemakarên biyanî amade bibûn. Di rêwresmên vekirinê de Serokê Hikûmeta Herêmê palpiştiya xwe bo hunerê sînemayê diyar kir. Her ji destpêkirina avabûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li dîv şiyanê ku heyî, hikûmetê hewl daye giringiyê bide di vê hunera mezin û piştgîriya karên sînemayî biket, çi wekî çêkirina filmên sînemayî yan jî sazkirina çalakiyên sînemayî yên wekî vê festîvalê. Em dizanîn di vî warî de li hemî Kurdistanê hewlên pêşxistina sînemayê hebûne û berdewam jî hene. Biyaniya jî komenta xwe hebû li ser encamdana fîstîvalê di vî bare doxî de û ew bi başî dihelsengînin. Çunke Kurd xwedan xamekê çîrokên bihêz in. Bi dîtina min encamdana vê festîvalê girîng e ji bo Kurdistanê, bi taybet di vê qonaxê de, da ku Kurd bikaribin bi rêya sînemayê kultura xwe nîşanî cîhanê bidin û pêwîst e ev çalakî berdewam bin. Di fîstîvalê de 14 xelat hene bo filmên di pêşbirgê de ku 30 film in û çar xelat bo filmên biyanî ne 10 jî bo filmên Kurdî ne. Wek palpiştiyeke mezin ji bo şerê dijî terorê dibînim, ji ber ku bi riya vê festîvalê vê gavê çavê 40 welatê dinyayê ser Kurdistanê ye, hunermendê 40 welata tev vê festîvalê dibin. Helbet eva danasîneke mezin e û daxwaza aştiyê ya Kurda ye jî bi am. Sînemakar ji her çar parçeyên Kurdistanê hatine daxwazkirin bo fîstîvalê. Hind ji wana jî bo cara yekê ye pişikdariyê dikin. Her wiha em festîvala berdewam bê. Umîdwarim ke ew cewe xweş e bazen bêt we tuwa fîlmsazgan ko bino lêre. Duhok Film Fîstîval yek ji baştirîn fîstîvala ye li seranserî Iraqê û nînera Asya Pasifîk Film e ew e dibêjinê Oskara Asya. Di navbera qeyrana darayî û şerê DAIŞ de Duhok Film Fîstîval dest bi karê xwe diketin. Mêvanên biyanî û rêkxerên fîstîvalê jî li ser hindê di rêkkeftî ne ku Duhok Film Fîstîval di keltûrê Kurdan nîşa cîhanê de. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Duhok.